Roja yekşemê gara duyê ya hilbijartina Serokkomariyê Tirkiyeyê heye. Partiya Çapakesk li Amedê ji bo hilbijartinê dest bi xebatan kiriye. Lê encama hilbijartina çardêbûlanê ji bo Partiya Çapakesk ne serkeftinek mezin bû. Him li Tirkiyeyê him jî li bajara Kurdan dengê xwe kêm kir. Parlamenterê Partiya Çapakesk yê Amedê Serhat Eren encama hilbijartinê ji bo dengê Amerîkayê nirxand û dest nîşan kir beriya hilbijartinê li ser partiya wan operasyonên mezin çêbûn. Bi hezaran hevalê wan hatin girtin. Doza girtinê li HDP vebû û dema wan tune bû ku Partiya Çapakesk baştir bi gelê Kurd bidin naskirin. Tenê li Amedê nêzîkî 5116 rayê me bi şaştî bi xeletî Sol Partiye ra. Dengê me bi Sol Partiye ra hatibû bikaranîn. Ev ye tenê jî ji bo me yani pîvanekek. Ev denga ku me bistan li Amedê me parlamenterîkî dirê jî me derdixist. Serhat Eren dest nîşan kir, pirsgiriya ji bo Kiliçdaroglu jî navgel de xelet hatiye femkirin, mora xwe him li bin CHP him jî li bin Partiya Çapakesk xistine. Hilbijartina Serokkomarî jî me yani sekname jî me sekna xwe eşkere kiribû. Ji bo wî jî parî tevlihev bû. Yani partiya me bi rastî yani yê ku dengê xwe dan li Kurdistanê bir xeletî dengê xwe dan CHP dan partiyan me ya jî mora xwe li her du partiya jî li pusulayê de her du partiya xist. Lêre jî xeletikî çêbû. Di kampanya hilbijartinê de jî dema ku me kampanya xwe dimeşand li hemberê me tenê siyasî partiya siyasî tune dewlet li hemberê me dişuxuliya. Li bajarê Kurdan ji milyonê nîv zêdetir dengdêr neçûn ser sindoqan. Zeya Çeylan hevserokê HDP Amedê jî dest nîşan kir, desthilatî atmosferek mezin çêkiriye, di navgel de bawerî çêbiye ku êdî hilbijartin nikare guhertinekî çêke. Ji bo gara duyê namzed îttifaka Ata ragandin ew piştevaniya Erdogan dikin, lê beriya wê Kiliçdaroglu jî bi Sînan Ogan re hevdîtin kiribû. Zimanê İttifaka Millî ya ji bo gara duyê jî ber bi ser nijadperstiyê ve diçe. Hevserokê HDP Amedê Zeya Çeylan got ev ziman bi desthilatiyan di dewm dakirin û îdia kir ku Kurd hê jî ji bo vê hilbijartinê miftene. Yani ku dibên Kurd diyarkerinin rast nabêjin dîsa Kurd diyarkerin dîsa Kurd derleycîne. Partiya Çepên Kesk dîsa diyarkere ek pêvajoyê û rengê pêvajoyê diyarke dîsa Partiya Çepên Kesk e em ji Kiliçdaroglu ra jî dibêjin ji CHP ra jî dibêjin elbette ki ji bo denga bigirin bira siyaset bidin meşandinê lê nîjadperestiyê xurtkirin çare nîne. Partiya Çapakesk û HDP li Amedê roja duşemê bi preskonferansek bang li gel kirin ku gara duyê de dengê xwe bidine Kemal Kiliçdaroglu. Zeya Çeylan got di gera yekê de Erdogan bi ser neket û niha jî ew bihêvîne ku di gera duyê de jî dîsa têk biçe. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.